وەکو هەر ساڵ ئیساڵ jî roja 16 Adarê li Kilîseya Adolf Fredrik Stockholmê Swêdî û Kurdistaniyan bi hev re cangorên Enfal û Helepçe li bîr anîn dibin navê Tu carî Helepçe ji bîr nekin. Serdar Emîn bi navê hevkariya hêzên siyasî yên Kurd û Kurdistanê li Swêdê gotinek pêşkêş kir û di wir de diyar kir ku lêkolîn û belavkirina zanistên li ser komkujiya Kurdan erkê her Kurdekî ye. Xizmetkirdin û salêjkirinî birînekarman obaleka nek li estoy em hikûmet û neweyê belkû li estoy hikûmet û newekanî deyan salî ayên deşe. Ta carekî tir sîmayê şar werbigirêtەوە û bi asûdeyî li sêberî qurbaniyەkan de carekî tir jiyanێکی ئارام dest pê bikاتەوە. Li kotayî de dawa li hemû hêza siyasekanî Kurdistan dikin kê îtir kok û komek bişîn ta wekû çîtir bi komek li nav nebirdirîn. Mona Salîn, seroka mestirîn Partiya Swêdê Sosyaldemokrat di axaftina xwe de diyar kir ku divê xebat berdewam be ji bo pejirandina komkujiya Kurdan bi şêweyekî fermî wek genosayd. Serokê Partiya Çep Laş Olî da zanîn ku îro nameyek ji hikûmeta Swêdê re nivîsandiye, di nameyê de daxwaz dike ku Swêd di netewên yekbû de xebatê bike ji bo ku 16 Adarê bibe rojeke navnetewî ji bo qedexekirina bikaranîna çekên komkujiyê. Cîgirê serokê Partiya Gela Swêdê Erik Ullenhag, endamê perlemanê ji hêla Partiya Jîngehê ve Bodil Ceballos, nûnera Partiya Moderat û nûnera Partiya Fileyan komkujiya Kurdan bi tundî şermezar kirin û dane zanîn ku bîranîna Helepçe erkê her yekî ji me ye. Hemû hêzên siyasî daxwaz kirin ku roja 16 Adarê bibe roja qedexekirina bikaranîna çekên komkujiyê. Divê tu carî Helepçe dubare nebe. Di hindir bîranînê de muzîk û helbest û stran bi Kurdî û Swêdî û İngilîzî hebûn. Kesên ku axaftir kirin û stran û helbest pêşkêş kirin mûm vêxistin ji bo cangorên Helepçe û Enfal. شبالش جدومان و شاگیر همشه جاتش به سخت انت بجارگ